Xelîl Şêxo 55 salî ye ji gundê Korpînkar yê Kobanê ye. Ev 40 salên wî ne ku xizmeta çandinî û zeviyê xwe dike ku bi 400 darên fistiqan çandiye. Apê Xelîl dibêje wî pir ked û cefa daye heta ku ev darên fistiqan gihane û berhemeke baş êdî didin ku pê debara jiyana malbata xwe dike. Û ev çend sal e ez hevalî bi darê re dikim. Ê ku mewsima tew baş didê û rind didê û ji misteqbelê me gişkiya re ez darê fistiqê dibînim a ewel e ku berheman bidê û em pê bistirin îş bibin û bi mistewakî me re digîne mistewayî refahiyê. Yanî sal bi sal her ti kedê tê de bidî wê ew jî werqas întaj bide. Demsala çinîna fistiqan pir derfetên kar peyda dike ku piştî berhevkirina berê fistiqan ji daran tene li qeşarê dikevin û tên helîskirin da ku kufik nebin. Her wiha tê pêşbînîkirin ku berhem îsal li Kobanê 3000 ton be. Fistiq ê cotkarî tîne datîne û piştre emal dixine qeşarê. Qeşara ji diqeşîrê û li sahê rê dixin. Sê roja li erdê dimîne em ro dikin. Qeşara ji bo fistiqa diqeşîrê qoqlê wê ser ro dike, îçê wê wek wê dimîne, îçê xwe kes dimîne. Ku du qoqla bê îçê wê tê xêrandin, reşayî tê çê dibe û berê jî li vir tune bûn, yanî qeşara li vir tune bûn, me dibire mim jê em hinekî tedayî li me dihat. Di salên borî de çandina darên fistiqan li Kobanê berferehtir bûye. Lê pir cotkar weke Apê Xelîl ji bihabûna pêdiviyên çandiniyê bigazincin. Lewma ew ji berpirsên saziyên çandiniyê dixwaze bêtir piştgiriyê bidin wan da ku çandina daran hîn pirtir bibe. Yanî sal bi sal her çend salan mewsim li cem me pir dibe. Niha darê çûke me çandî emrê xwe du sal û sê sal çar sal ji darê me kevin pir bîtirin bi hezaran me çandî û em hêvî dikin her yek jî di mentîqa me de ji ber cewê xwe munasibe ji darê fistiqê re hinekî naşife fistiq jî werga hez dike. Em dixwazin miletî me gelekî kanibê biçînê. Cihê bîrxistinê ye ku çandina darên fistiqan herî zêde li herêmên Bakur û Bakur Rojavayê Sûriyê belav dibe ku ev mewe bi fistiq Helebî tê navkirin. Her wiha li gor daneyên fermî nêzî 10 milyon dar fistiq li Sûriyê hene ku berhema wan salane dûr 60,000 ton e. Newroz Reşo Dengê Amerîka, Kobanê.